Dem baş ji arkê wê geştek nû ji nûçeyan jora wê pêşkêş kirin ferman ser nûçe. Em jê re dibêjin em sozê didin. Em hemû amade ne, em hazir in îro em bajne çekê î roja ku ji me were xwestin. Beşdariyek berfireh di merasîmên behîdariya şehîdê Pêşmerge Fexredîn li gundê Rik Avayê bi ser Dêrikê ve tê kirin. Malbata şehîd jî soza şopandina rêbaza şehîd dide. Li dijî siyaset û kiryarên PYD'ê hozên devera Minbicê civiyan û hejmarek biryar standin, îro jî bazar nehatin vekirin. Operasyonên rejîm û hevalbendên xwe li gundewarê Idlibê berdewam in. Ji doh ve jî rejîm hêzên xwe ji Helebê beriv Idlibê ve vedûbihêze. Xaça Sor ya Navdewletî dibêje, 80% penaberên Sûriyê yên li welatên cîran dixwazin vegerin welatê xwe. Xelk û partiyên siyasî bi awayekî berfireh beşdarî di behîdariya şehîdê Pêşmerge Fexredîn Mihemed Hisên yê ku di seriya Duhokê duyazdehê mehê de şehîd bûbû dikin. Behîdarî jî li gundê Rikava yê Dêrika Kurdistana Sûriyê birêve diçe. Behiya şehîdê efser Fexredîn Mihemed Hisên li gundê Rikava birêve çû. Xelkên deverê, partiyên siyasî beşdarî behiyê bûn, endamê Mekteba Siyasî ya Partî Ebdilkerîm Mihemed gotina Encûmena Xwecehiya Girkêlegê pêşkêş kir û sipasiya hewldanên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî kir ser helwestên wan. Şehîd Fexredîn ne ji wa kesê xwebexş bû ku di gelek cara de çûwa sengerê xwebexş dijî kesê xirab bike. Ev yek ji wa keşta bû, ew kesê ku rastî bîr û baweriyê kurdîtiyê pê re hebûn, bîr û baweriyê ku avakirina welatekî bi hesanî nayê illa bi xûnê. Ev yek ji wa insana bû. Nêzîk min nas dikir, sed rehmet gorna wî nabê. Sed rehme li gorna şehîdê Kurd û Kurdistanê bê. Endamê Komîta Navendiya Partiya Dîmokrata Pêşverû Ebbas Henîfê got, Dema mafxwar baweriyê bi mafê miletê Kurd neyne, dêmek peywist e bi xûnê were standin. Dijmin heq nedê, mirov mecbûr e ma mirov çi bikê mixabin divê mirov şehîda bidê. Endamekî serkirde di Partiya Yekîtiya Dîmokrata Kurdistana Sûrî de got, Pileya herî mezin di jiyana kurdayetiyê de pêşmergetî ye. Pêşmerge, berzaniyet, kurdayetî yek wate ye û yek mane ye. Û taybetî pakrewanê pêşmerge pileya herî bilind ji kurdayetiyê. Û ji ber vê yekê jî serokê me hêja Mesûdê Berzanî tim û tim xwe dît pêşmerge. Gotina Encûmena Xwecehiya Aliyan ji layê Hessam Bavê Zêwe ve hate gotin û tekez kir ku dastanên Zimmar û Mexmûr û Perdê mizgîniya dewleta Kurdî ne. Şêrê Zimar û Mexmûr û Perdê bûn. Efsana cêşê Iraqî hêzên Iraqî şikandin. Tekez kirin pêşmerge her serkeftî ye û cihê omîda miletê me ye û bi devê tivinga pêşmerge wê ragihandina dewleta Kurdî bê avakirin. Kurd namirin. Gelek pîlan, gelek êş û jan, gelek nexweşî li ser vî miletî de hatiye. Mafxwarê miletê Kurd di her çar parçeyê Kurdistanê de Dema zeîf be bi nermî guftûgoyê li ser mafê Kurd dike. Lê dema xwe dibîne wekû gura xefk û davk û êrîşa dide miletê Kurd. Lê miletê Kurd jî cangorî û qehreman û pilingê çiya amade kirine, ew jî pêşmerge ne. Ji gundê Rikava Ehmed Sofî Ark. Malbata şehîdê Pêşmerge Fexredîn Mihemed Hisên spasiya hemû beşdarbûyên behîdariya bavê xwe kirin, her wiha soza berdewamiya xebata ser rêbaza şehîd û rêbaza Berzanî didin. Li merasîmê behîdariya şehîdê Pêşmerge Fexredîn Mihemed Yûsif. Yê ku şehîd bûbû di bûyereke diltezîn de li Başûrê Kurdistanê di yazdehê çileya pêşî di 1011an de li wê behîdariya ku hatî lidarxistin li gundê Rikava ya girêdayî bi navçeya Dêrika Hemkova. Keça şehîd Fixredîn Mihemed Yûsif soza berdewamiya xebatê nû dikir û şehadeta bavê xwe li tevayî gelê Kurdistanê pîroz kir. Ez wekî keça pêşmergekî ez spasiya hemî xelkê ku wevro xwe hazir bûna sersaxiya me dikin şehîdbûna bavê min de. Ez wekî keçeke Kurd sozê dikim ser rêbaza bavê xwe û rêbaza Berzanî bimênim. Heta em sax in, heta dilopeke xwînê di laşê me de heye û her bijî Kurd û Kurdistan. Malbata şehîd spasî û pêzanînê xwe araseyî hemî beşdarên behîdariyê dikirin û geşbîn bûn bi qedrê ku Herêma Kurdistanê ji leşkerê Rojavayê Kurdistanê re digire. Şehîd Fexredîn Mihemed Emîn, Em spasiya miletê Kurd tevî dikin Encûmeniya Niştimaniya Kurd ku bi vî karê hara bûa û cihê serbilindayiyê ji me re ye û ji her şehîdekî re îro ku mafê wî şehîdî jê re pêk werê li ber xwîna wî de û ji malbata wî re û ji cihê zarokê wî re û ji ehlê wî re cihê serbilindayiyê ye. Û em hemû wefadar in û em jê re dibêjin em sozê didin. Em hemû amade ne, em hazir in îro em rajine çekê yî roja ku ji me werê xwestin. Em hemû hazir in di ber xaka Kurdistanê de. Em xwîna xwe her tilopekê em em bidin û xaka me hêja ye û bi erzanî em canê xwe û xwîna xwe tevde jê re erzan erzan didin. Û em careke dî em spasiyê ji Serok Mesûd re û ji Herêma Kurdistanê tevdeyî re ku qîmet û qedr û qîmet dine leşkerê roj. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Fexredîn Mihemed Yûsif ji dayikbûyê gundê Rikava 1963 e. Di salên hefteyan de tevî refên partî dibû. Sala 1991an tevî refên pêşmergeyan dibû ta sala 1997an. Paş re hat sizadan ji aliyê desthilata Sûrî ve ku bêhtirî salekê di zîndana Sêdnayê de dime. Di sala 2012an de tevî refên pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê dibû. Yazdehê çileya pêşî 2018an di bûyereke diltezîn de hat şehîdkirin. Berzan Hisên gundê Rikava ya girêdayî bi navçeya Dêrika Hemkova, Ark. 186 roj serrevandina endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdurehman Apo ji aliyê çekdarên PYD ve derbas dibin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Siyasetmedar û serkirdeyên PDKS û ENKS li Hewlêrê revandina Ebdurehman Apo şermezar dikin û daxwaza serbestberdana wî dikin. PYD ne tenê Ebdurehman Apo girtî, hevalên me gelek li Cezîrê Salihê Cemîl jî salek hukimdayî ew jî ku endamê Komîteya Navendî li Kobaniyê nahêlê partiya me kar bike, karê siyasî li her sê menatîqa qedexe kirî, li Cezîrê, li Kobaniyê, li Efrînê û xebatkarên wek Ebdurehman Apo, wek Salihê Cemîl jî digirê. Ebdurehman Apo pênc şeş heyv in di hepsa reş de ye, bê exbar, bê nûçe û zerfê wî sihî jî ne baş e. Em hêvî dikin, em dawe dikin ku PYD Ebdurehman Apo û hemû hevalê me û her kurdekî muxlis ji hepsa berdê. Wekû hikûmeta xwe li ser miletê me sepandî, wekû PYD bera dev ji van kiryarê xwe çewt berde, kiryarê xwe reş berde, bes e zindanîkirina siyasî û çalakvan û nivîskar û rojnamevanê Rojavayê Kurdistanê û em dibên bera bi demek zû endamê Komîta Navendî Ebdurehman Apo, Salih Cemîl ji zindanê xwe berd. Çi şexsiyatin wetenî û qewmî ê got ber projeyê qewmî kurdî de kar dikin hatine girtin. Bêhtirîn qiyada miletê kurd ê li Sûriye hatine girtin çi ji partî û çi ji vederî partî. Lê istihdaf bûne şexsiyatin bêhtir ji hineka bêhtir. Yek ji wana mamosta Ebdurehman Apo ye ê got ew got di wechekî temsîla projeyê qewmî kurdî li Efrînê dike, ev cara siya tê girtin û her wî îşkence dikin û her wî têşênin û ji ber ku em dizanin elmetî me bûye û di zindanên PYD'ê de ew nexweş e, em hêvî dikin ji bo munezzematê duwelî tedexul bikin ku ji bo vî kadrê me yî hêja û baş berdin. Ebdurehman Apo wek serkirdekî. Berxwedanê dike di ber miletê xwe de, gerek îro ro cihê wî sahetê nîdalê bana, gerek cihê wî cihê rêz û îhtîramê ba, cihê wî ne zindan bana. Mixabin ev kiryar û kiryarê PYD'ê çewt û xwar di heqê miletê me de û serkirdê me de dike, cihê mixabiniyê û cihê şermezariyê ye. Ne Abdurehman Apo tenê îro ro girtî, bi dehan serkirdê me girtîne û yek ji wan wek Fuad, Mamoste Fuad Ibrahîm, Wek ji me re hat gotin agahî digihîne me ku gund ev çend car wî davên nexweşxaneya Dêrkê ji ber lêdanê ji ber ku ser helwesta xwe de nakeve. Ev cihê mixabiniyê yî îro ro di vê helwesta girîng de ku gerek PYD li xwe vegeriyaya, bineriya kongir li dinyayê li dar dikevin, bineriya gixil çareserîkê li ji bo rewşa Sûrî bi tevayî digerin û em wek Kurd jî di nav de gerek li yek rêziya mala Kurdî bigeriyana, gerek bixwestana helwesta miletê Kurd biba yek. Ev girtina siyasî ne ji mesleha me ye, ne ji mesleha yekîtiya miletê me ye û ev tengaya karê siyasî ku em dikin ê meclisê dikin ev nakeve xidmeta miletê me de. Em bi hêvî bûn ku em karibin bi hevdû re wek Kurd bi hevdû re jiyaneke siyasî biratî bi hev re bikin. Lê belê ev girtinê ku çêdibin ev van ne di mesleha me de ye û ne di mesleha yekîtiya miletê me de ye û em azadkirina wî bi nêzîkayî nêzîk bê berdan û serbest bibe û jiyana siyasî li Rojava serbest bibe. Ev şeş mehî wî di zindanê PYD'ê de bê sebeb, bê tiştek, bê vir de bê wê de em dixwazin hevalê me Ebdirehman ji zindanê xwe berdin û ne hevalê me Ebdirehman tenê Alan Alan Ehmed heye û gelek Fuad Brahîm heye. Em dixwazin va hevalanê me giş bên berdan û heta kengî yanî ji wek dibê ev sultet emr el waqi. Li dijî siyaset û kiryarên PYD'ê îro li bajarê Minbicê yê Bakurê Sûriyê bazar nehatin vekirin. Hêzên deverê jî civînek li dar xistin û hejmarek mercên xwe pêşkêşî PYD'ê kirin. Ev der bajarê Minbic yê Bakurê Sûriyê ye. Tevî ku PYD'ê ev bajar bi xwîna bêhtirî hezar ciwanên Kurd rizgar kir. Û piştre radestî xelkên wê kir û berdewam girtiyên tometbar bi endametî û hevkariya DAIŞ'ê serbest berdide. Niha nerazîbûneke berfireh û xwenîşandan li dijî PYD'ê li wî bajarî têne encamdan û daxwaza derketina PYD'ê dikin. Gûrbûna nerazîbûnê ji dîtina du ciwanên Ereb bi navê Henan El-Cirî 25 salî û Ebûd El-Henan 23 salî kuştî û li ser laşê wan dîmenên eşkenceyê hene, bêhtir bû. Hoz û êriyên Minbicê piştî wê yekê civîneke berfireh li dar xist û PYD'ê bi eşkencekirina her du ciwanên navborî di zîndanên xwe di tometbar kir. Her wiha daxwaz ji PYD'ê kir ku tawanbarên kuştina her du ciwanan radestî wan bikin. Îro jî bazar nehatin vekirin û xwendekar neçûn dibistanan û piraniya karmendan jî dewam nekirin. Li Minbic, Reqa, Tebqayê, PD di heyama du salên borî de bêhtirî 800 tometbarên DAIŞ'ê ji zîndanên xwe li ser daxwaza hoz û rêspiyên deverê serbest berdane û ew navçe radestî hêzên xwecihî kirine. Tevî wê yekê jî PD ne ji hêzên xwecihî û ne jî ji aliyên herêmî ve nikariye xwe bide qebûlkirin. Berdewam Tirkiyê jî ragihandine ku divê Amerîka sozên xwe ji bo radestkirina Minbicê bo Tirkiyê û hêzên bi ser ve pêk bîne yan jî ew ê bi xwe derbasî wê navçeyê bibin. Beriya niha jî li Minbicê welatê li dijî yasaya leşkeriya neçar derketibûn xwenîşandanan. Di encama teqîneke xwekujî de ku terorîstên DAIŞ'ê li bajarê Dêra Zorê li Sûriyê li xwe girtibûn, bi dehan çekdarên Sûriya Demokratîk hatin kuştin. Ew xwekujê terorîstê DAIŞ'ê bingeheke HSD'ê li bajarokê Geranîc li gundewarê Dêra Zorê yê Rojhilat armanc kir. Di encam de 32 kes bûne qurbanî di navbera kuştî û birîndaran de. Ragihandina rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ji aliyê xwe de eşkere kiribû ku xwekujê bi navê Ebûl Zubêr El Omerî armanca odeya proseyên HSD'ê li bajarokê Geranîc kir û di encam de 20 çekdarên HSD'ê hatin kuştin, hejmareke din jî birîndar bûn. Heft alavên leşkeriyên mezin hatin têkbirin. Rêveberiya PYD'ê bi sedan ji ciwanên Kurd tevlî hêzên Sûriya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve kirin, hin ji wan jî bi neçarî û hin jî bi diziya mejî. û wan dike qurbanî qurbaniya deverên erebî yên Sûrî di dema ku devera devera Kurdî pêwîstiya wan bi parastinê heye û ji ber wê jî ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê neçar dibin penaberî welatên Ewropa yan jî welatên derdora Sûriyê bibin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên rejîmê bi piştevaniya balafirên Rûsyê kariya derbasî gundewarê Idlibê bibe û pêşveçûnan jî bi dest xwe ve bîne. Lê ji aliyê xwe ve grûpên opozisyonê hewla vegerandina deverên ku ji bin kontrola wê derketine dike. Zanyariyên bêhtir di vê raportê de. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên rejîma Esed û Mêlîsên bi ser ve pêşveçûnan li başûrê gundewarê Helebê dike ku rejîm kariye di çend demjimêrên borî de 8 gundan li başûrê gundewarê Helebê kontrol bike yê ku di bin kontrola grûpên çekdar de bûn ku bi vê yekê hejmara bajarok û gundên ku rejîm kontrol kiriye gihiştiye 115 gundî, ew jî piştî vekişandina grûpên çekdar ji wê deverê. Rewangehê her wiha serbar kir ku hêzên rejîmê ji gundewarê Helebê berev rojhilatî gundewarê Idlibê ve û balafirxaneya Ebû Zuhûr ya leşkerî ve diçe ku bi vê yekê tenê şeş kîlometr mane ku hêzên rejîmê bigihêjin hev. Ji aliyê xwe ve grûpên bi ser opozisyona Sûriyê bi beşdariya Partiya Îslamî ya Turkistanî kariye her yek ji gundê Emil Xelexîl, Eced'aniye û Lobya li başûrê gundewarê Idlibê kontrol bike. Ew jî piştî rûdana şer û pevçûnên tund di navbera wê û hêzên rejîmê û milîsên bi ser ve ku di encamê de hejmareke kuştî di nav refên rejîmê de ketin li gel desteserkirina hejmareke teqemenî. Rwangehê her wiha got ku grûpên opozisyonê hewla vegerandina bajarok û gundên ku niha ketiye di bin destê rejîmê de pêş çend rojan dike. Êjayê amajekirinê ku hêzên rejîmê bi piştevaniya balafirên Rûsî derbasî gundewarê Hema û Idlibê bû û pêşveçûnên mezin bi dest xwe ve anî, bi taybetî ku niha nêzîkî balafirxaneya Ebû Zuhûr bûye û tenê çend kîlometreyan dûrî wê ye. Ew jî diriya proseya xwe ya leşkerî ya ku di cotmeha borî de dest pê kir. Wezareta Berevaniya Rûsyê di daxuyaniyekê de eşkere kir ku wan êrîşbirinên bingeha wan ya Himêmîmê li Sûriyê di proseyeke leşkerî de ji nav birin û embarên balafirên bê balafirvan li bajarê Idlibê armanc kirin. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyê ji navbirina êrîşbirên bingeha Himêmîm ya Rûsî li Sûriyê eşkere kir. Ajansa Sputnik ya Rûsyê li ser zarê Wezareta Berevaniyê ya Rûsî ragihand ku hêzên wan grûpa çekdar ya ku bingeha Himêmîm ya Rûsyê li Sûriyê di 31ê heyva duwazdan ya sala borî de armanc kiribûn ji nav bir. Ew ragihandina Wezareta Derve ya Rûsyê hat piştî tawanbarkirina wê ji grûpên leşkerî yên li bajarê Idlibê li Sûriyê dimînin bi berpirsyaretî di ber wê yekê wê êrîşê di hevdemî şiroveyên cuda de. derbarê hebûna pêwendiyeke Êran an Amerîka di wê proseyê de hebû. Li gor Wezareta Berevaniyê ya Rûsyeyê ku wan enbareke balafirên bê balafirvan li parêzgeha Idlibê di proseke taybet de ji nav birine. Rojnameya Krasna Zvezda ya bi ser Wezareta Berevaniya Rûsyê ve doh daxwaz ji welatê Tirkiyê kiribû ku kontrola xwe li ser grûpên çekdar yên li Idlibê kiribû tundtir bike. Heman rojnameyê her wiha got ku hemû balafirên bê balafirvan yên bi wê êrîşê re bibûn ji beşê başûrê rojava yê bajarê Idlibê li Sûriyê yên di bin kontrola grûpên çekdar de firiyabûn. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyê daxuyaniya xwe de gotibû ku wan cihê grûpên têkder weke wan bi nav kiribû destnîşan kirine, ew jî li sînorê parêzgeha Idlibê û di dema amadebûna wan de ku siwarî baseke biçûk ya veguhestinê bibin, hêzên Rûsyê ew ji nav birin bi riya çekên pêşketî yên bi navê Krasnopol û bal kişand ser wê yekê ku balafirên çavdêriyê yên hêza çekdarî ya rejêma Esed beşdarî di wê prosê de kiriye. Li gor heman wezareta welatê Rûsyê, îstixbaratên leşkerî yên Rûsyê li Idlibê cihê kombûn û enbarkirina çekdaran ji balafirên bê balafirvan ve dîtin û ew enbar bi êrîşeke pêşketî de ji nav birin. Şêrîn Kîlo Ark. Şanderê Navdewletî ji bo Sûriyê Stevan de Mistura daxwaza dîtin û sizadana berpirsên kuştina endamê Desteya Danûstandkar ya Platforma Qahîra Munîr Derwîş kir. Ew yek hat di daxuyaniyekê de ku ji ofîsa diplomatkar ya de Mistura û tê de navborî matmayîn û mixabiniya xwe derbarî jiyan ji destdana Derwîş diyar kir, her wiha daxwaza destnîşankirina navê berpirsên wê bûyerê û sizadana wan kir. Heman daxuyaniya ofîsa de Mistura diyar kir ku Derwîş serokatiya gengeşeyên Tîknopolîtîk yên hevbeş li gel Neteweyên Yekgirtî bi navê Platforma Qahîrayê dikir, ew jî di heyva şeşan û heftan sala 2017 û bi astekî bilind ji praktîkê diyar kiribû. Çekdarên Esed û milîsên bi ser ve gelek mal yên opozisyona Sûriyê li taxa El Minşiyê li gundewarê Derayê teqand. Li gorî ku hatiye ragihandin ku îro di malpera Qasyûn belav kiribû ku çekdarên Esed dixwaze çekdarên xwe bi hêz bike ji bo xalên vekirî di navbera wan û hêzên opozisyona Sûriyê çêbibe ku gelek çekdarên Esed li taxa El Meşînê hatibûn belavkirin û şer û pevçûnên tund di navbera her du aliyan de hatibû rûdan lê tu alî bi ser neket. Di du mehên borî de li Xûtaya Rojhilatê Şamê derdora 329 welatiyên sivîl li ser destê rejîm û hevalbendên wê hatine kuştin. Her wiha 43 caran dezgeh û navendên xizmetguzariyê hatine armanckirin. Di du mehên borî de li Xûtaya Rojhilatê Şamê derdora 329 welatiyên sivîl li ser destê rejîm û hevalbendên wê hatine kuştin. Tora Sûriyeyê ya Mafê Mirovan di raportekê de hejmara qurbaniyan li Xûtaya ji çardehê Mijdara sala borî ta yazdehê vê mehê ango di duê mehên borî de eşkere kiriye ku 329 welatiyên sivîl li Xûtaya Rojhilata Şamê hatine kuştin, 79 ji wan zarok in. Di wê raportê de hatiye ku li Xûta û gundewarên wê derdora 350,000 kes li jêr dorpêçeke tund ji aliyê rejîmê ve dijîn. Tora Sûriyê dibêje ku di du mehên borî de 20 komkujî pêk hatine, 17 ji wan komkujiyan li ser destê rejîmê, sê li ser destê Rûsyayê hatine encamdan. Her li gorî wê raportê ku 43 caran navend û dezgehên xizmetguzariyê hatine armanckirin, ji wan şeş avahiyên pizîşkî, çar dibistan, 13 bazarên gilêrî, Heşt mizgeft, du bexçeyên zarokan, mala sîwiyan, heşt otombêlên hawarçûnê û otombêleke heyva sor e. Li gorî jêdirina xwecehî ku ji şeva borî ve bombebarankirin li ser Heresta û bajarên û gundên Qita El Merc ranewestane û di encamê de ziyana canî û madî mezin rû dane. Rêveberê Zindana Sêdnaya ya navdar bi xerabiya danûstandinê li gel girtiyên siyasî yên tê de girtî ne hat kuştin û li gundê xwe li gundewarê Lazqê hat binaxkirin û hîn tu daxuyanî derbarî şêwe û berpirsê kuştina wî derneketiye. Malbata Emîdê Rukn yê bi ser rejêma Esed ve Mehmûd Ehmed Me'tûq rêveberê Zindana Sêdnaya ya leşkerî li Sûriyê kuştina navborî di rewşeke nediyar de ragihand. Menal Me'tûq ku xwişka rêveberê wê zindanê ye li ser rûpelên xwe yên sosyal medya belav kiribû ku Mehmûd Me'tûq rêveberê Zindana Sêdnaya li ser karê xwe hatiye kuştin û roja şembiyê li gundê xwe li gundewarê Laziqiyê yê Başûr hatiye veşartin. Nûçeyên cuda derbarî kuştina Me'tûq hatin belavkirin. Ku gelo di prosak bombebaranê de hatiye kuştin yan jî ji aliyê rejêmê ve hatibe terorkirin ku ew diyarde zor caran di nav rejêmên diktator de bi taybet rejêma Esed de tê kirin û car car berpirsên xwe yên di cihên hestiyar de kar dikin dikujin ji ber metirsiya belavbûna hin nihêniyên kiryarên wan yên nerewa û ji ber nebûna baweriyê di nav endamên wan rejêmên diktator de. Malbata Me'tûq di belavkirina wê nûçeyê de herwiha amaje kirin ku navborî di dema karê xwe de hatiye kuştin li ser xaka Sûriyê, lê deverek taybet ji cihê kuştina wî re diyar nekirin û hêza çekdarî ya Sûriyê ji aliyê xwe de tu daxuyanî di vê derbarê de belav nekirin. Me'tûq bi xwe ji gundê Fidyo ye li gundewarê Laziqiyê û ji Gulana sala 2013 de rêveberiya zindana Sêdnaya wergirtiye, piştî ku rêveberê berê Lîwa Tel'et Mehfûz ji aliyê Artêşa Azad ya bi ser opozisyona Sûriyê ve li bajarê Tel li gundewarê Şamê hat kuştin. Zindana Sednaya, ku sîh kîlometran li bakurê Şama paytexta Sûriyê dikeve, xwedan xerabtirîn navbang e ji aliyê danûstandina li gel girtiyên wê zindanê, yên ku bêhtiriya wan zindaniyên siyasî ne. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve, Sednaya ji bo girtiyên siyasî yên dejbirên Esed hat destnîşankirin û xerabtirîn awayên êşkenceya ta kuştinê tê de hat kirin û ji ber wê yekê hat naskirin bi qesabxaneya mirovan li ser astê cîhanê. Şêrîn Kîlo Ark. Xaça Sora Navdewletî ragihand, rêjeya 80% ji penaberên Sûriye yên li welatên derdor dimînin daxwaza vegerê ji bo welatê xwe dikin. Komîteya Xaça Sor ya Navdewletî dibêje, 80% ji penaberên Sûriyê yên ku li welatên cîran dimînin daxwaza vegerê ji bo welatê xwe dikin. Krîstof Martans, Serokê Şanda Xaça Sor ya Navdewletî li Lubnanê, tekez kir ku rêjeya 80% ji penaberên Sûrî yên li welatê derdor bi giştî dimînin û ne tenê li Lubnanê dixwazin li welatê xwe vegerin. Martan di riya peywendiyeke telefonî de bi malpera Muhacir News re got ku pirsa vegerandina penaberan ji bo Sûriyê ne tenê li ser penaberên ku li Lubnanê neştecî ne cîbicî dibe, lê belê li ser derdora 60,000 penaberên ku vegeriyane welatê xwe li tevahiya welatên derdor cîbicî dibe. Navborî vegerandina penaberan ji bo welatê Sûriyê bi başbûna rewşa ewlehî ve li Sûriyê girêda û got ku vegera penaberan ji bo Sûriyê divê li gorî pîvanan be ku di rewşeke aram de bijîn. Serbarî peydakirina derfetên kar û dabînkirina pêdawîstiyên jiyanê ji malbatên wan re, her wiha dabînkirina xwendinê ji zarokan re. Ev daxuyaniyên Martan hat piştî rûniştina şanda Xaça Sor ya Navdewletî bi Serokê Libnanê Mîşêl Ewn re di heştê vê mehê de ku tê de Martan plana Komîteya Xaça Sor derbarî doseya penaberên Sûriyê li Libnanê pêşkêş kir. Ji aliyê xwe ve Serokê Libnanê di dema seredana xwe de ji bo Ferensa di Eylûna borî de got ku ew daxwaza vegerandina milyon û nîvek penaberên Sûrî yên li Libnanê dimînin ji bo Sûriyê bi xwebexş yan jî bi neçar dike. Serokê Şanda Xaça Sor ya Navdewletî derbarî çawaniya piştevaniya penaberan di vegerandina wan de ji bo welatê wan got ku ew ê bi mezinên berpirsên Libnanî her wiha bi deste û netewên navdewletî yên berpirs re vê yekê gotobêj bike. Her di vê derbarê de Serokatiya Libnanê li ser zarê Martan daxuyaniyek belav kir û tê de got ku penaberên Sûrî yên ku ji Libnanê vegeriyane Sûriyê hejmara wan 60,000 bû. Wateya rêjeya 1% ji hejmara giştî ku hejmara wan li Libnanê nêzîkî 980,000 e. Ew jî li gorî Wezîrê Derbederan yê Libnanê Muîn El Mur'ibî lê ji aliyê xwe ve Netewên Yekgirtî ev hejmar nerast kir. Lava Ebdo, Ark. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li qê Herêma Kurdistanê li gel xwendevanên Sûriyê û Kurdistana Sûriyê yên ku li Zanîngeha Beyan dixwînin civiya da ku ji nêzîk ve rewşa xwendevanan bizanibin û bizanin bi çi şêweyî alîkarî û xezmeta xwendevanan bikin. Me dixwest em di vê civîna xwe de em li ser kêşeyê wan rawestin, çi astengî li pêşiya wan hene. Me tekîd kir ji wan re ku em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan em heman wextê alîkar in ku em agahdarî wan bikin çi tiştê ku ji wan re lazim bû em di xizmeta wan de ne. Zanîbin daxwaziya tilaba çi ye, çi meşakilê wan e, çi hêviyê wan e, hindek tişt me re wedihandin. Rastiyê civîneke gelekî baş e. Tewasul mubaşir çêbû bi tilaba re. û hisa meşakilê me kirin bi rastî hinek hêviyê me dî jê hene me gihandin mamoste Ehmed û mamoste Hogir û yanî tiştekî gelekî baş bû inşallah yanî zêdetir bikin ev liqaat tewasla mubaşer bê bi tilaba re û bêhtir yanî meşakilê wa hel bikin. Daxwaziya tilaba yani bi his kin ka çi dixwazin çi pirsê wan hene. Bi rastî tiştek gelek baş bû. Ji ber gelek tilab dixwestin rûnin yanî pirsê we hebûn me hemû me bi pirsê xwe kirin. Spark wekû Spark Munezema Spark bi rastî û Îttîhad Talebê em wekû tilaba em yanî saeta wan kê xweş tim bi me re sekinîne. Lîcanê wan kê texsîr nakin endamê wan kê têne vê derê. Bi vî awayî em gehiştin dawiya nûçeyên xwe dubare ser nûçe. Em jê re dibêjin em sozê didin. Em hemû amade ne, em hazir in îro em bajne çekê î roja ku ji me were xwestin. Beşdariyek berfireh di merasîmên behîdariya şehîdê Pêşmerge Fexredîn li gundê Rik Ava yê bi ser Dêrikê ve tê kirin. Malbata şehîd jî soza şopandina rêbaza şehîd dide. Li dijî siyaset û kiryarên PYD hozên devera Minbicê civiyan û hejmarek biryar standin, îro jî bazar nehatin vekirin. Operasyonên rejîm û hevalbendên xwe li gundewarê Idlibê berdewam in. Ji doh ve jî rejîm hêzên xwe ji Helebê ber bi Idlibê ve vediguhêze. Xaça Sor ya Navdewletî dibêje, 80% penaberên Sûriyê yên li welatên cîran dixwazin vegerin welatê xwe. Her şad bin.